Merhaba Valêcan, îro hatime Midyadê, hatime muzeyê va dibêje 330 metre maye. Em ê çi mêzên çi heye û ez bi xwediyê re ji texrî me û yek naskiriyê jî ka gelo vekiriyê îro. Ez bawer im saet niha an jî deha ve divê. Hêvî dikim xweş bê. Carekê çûbûm lê belê mixabin girtî bû. Vê carê hêvî dikim vekirî bê. Erê hevalo. Va va mile çapeya ava go xuya dikî. Erê hevalo. Merhaba Vano, em hatine muzeyê. Em muzeya Şîrazî bû na? An şay... Şairî muzeyî. Şairî muzeyî. Em hatine wir. Gelo dikare hinekî behsa xwe bikî? Ne hewce bê ber, bê xawlê jî bê bes e. Navê min Abdulmecîd e, Abdulmecîd Akgül. Ez ji gundê Midyadê me, Mizîzexî me. Gundê me gundkî dîrokî ye. Berî niha ev muze min li gund vekiribû. Ev fire heta nêzîkê 10-15 sala wextê min girtin heta min dane hevdu. Min meyzan gava li gund gelkî çê nabe yanî kes naye ya di hindik tên. Û li wê de jî me amator cat kir. Yani ne weka ku min xwe pê ve nedihişt. Ji wilo min got bên me midyadê û îhtiyaciya midyadê jî bi tişkî wilo hebû. Ev firexê xwe êdî me anîne midyadê. Her tişt ser elimandinê ye. Ez li Alanya dijîm, mala min li wê dirê ye. Ji wilo ez li wê dê elîm îşê turîzmê. Got, Îş çawa çê, ew ê wê çawa çê karê kar û xebatê turîzmê ez li wê dê elimî. Êdî min xwest ji bonî çandiya wî welatê me ez ew kê vekim li vê dirê me ev der vekir. Û ji wextê ku min vekiriye jî ev der baş e yanî xelk ji derve jî tên yan ji derî welat jî tên û ê welat jî ê ku têne vê dirê jî ew jî ewa xwe dibînin yanî çandiya xwe ewa xwe li vê dê dibînin. Kêfa xelkê tê yan kêfa îsana tê ew ê me tê. Em jî bi rastî tişkî ku Mûlo jî kiriye ji bo hem ji bo karkî bi kêf e jî ji ber ku yek gelek îsana nas dike û îsan jî xwe paşeroja xwe di vir de dibînin. Û em gelek îsan têne vê dê nizan bê ji va firaxe bê ev çi firax in jî. Nêzîkê 400 firax heye. Hemû jî her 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 firaxkî jî çîroka wana heye. Ê got têne vê dê Egleba em çîroka wana jî dibêjin. Yanî çîroka wa firaxa jî dibêjin ji wana re. Dikare ji me re behsa tiştna bike an jî behsa çîroka kişiyan kişiyanê heye? A mesela ev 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 zirka hemamê ye dibê ma çawa çê heyat çawa çê dibê wela dibê hemam jî eyniye û zerik jî eyniye yan dibê nehtiye guhertin. Yani jî em ê bêjin ev çi ye? Ev tepsika ew ye ya hingiv e. Dibe yê ku hingiv dixwe îlahî dibe tilha xwe talîsê. Dibe mesela ev çi ye serra dike ne wilo? Serra dike. Serra çi ye? Dibe ya te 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 bêndera xwe rakiriye te te serada xwe daleqandiye. Yana jî dibe ev kûp ke dibe kûpê xwe tenê tu difikirî yan tu kesî nafikirî. Û ne ji xeynî ew ê jî mesela ji firexke tenê yek karê paşeroja miletkî ew bike bê çawa ji aliyê avoriyê ve çawa heyata xwe dibuart yek karê bêje. Mezê xwediyê vê bêjingê çawa kiriye heşt heşt riqa lê daye. Negotiye roke roke zistanî ya ez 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 ew bikim ez werim. Yani ez ser vêna rûnim nû bikim ji eyar hel bike yani îsanê me bi heywana dixebitin. Yani heywanê wa dimirin ewê wa dimirin. Ne go mesela ez nabêjê nabê ez vana ez çêkim şevke rojê yani şevke zistanî. Got tam çaxê bêndera tê wê pîreka wê wê bêka wê serradê. Wê serradê wê takî pê vekir riqakî lê xwinewkin. Vî fikrê cîranê wa jî nafikrê, gundiyê wana jî nafikrê û û cîranê gundiyê wa jî nafikrê. Yanî Milet kî ji ew ê bêçiqa ji ji kar û xebatê dûr e yanî. Ev ne ev tê wê manê yanî. Gerçi vêga dinya hatiye guhertin yanî îsanê me dîsa vêga heme îşî dikin elimîne bi dinyayê re lê belê dikarê bi firax ke firax dibê ewa dinyayê yanî dibê dibê eyna dinyayê yanî. Yana jî mesela ev sîtil ke ne lo. Wextê tu li vê sîtilê dimeyzenî ev sîtila malke çilo ya. Ya mas çê dike ema ev malke feqîr e. Şî en ancak sê sê biznê wî ne hebin nikarê keçik nikarê herê bîriyê. Yani ya çara çar biznê wî hebê nikarê herê bike. Yani ev ev firax tarîxa dîrokiya me ya ya kevin têne ber çavê me ew ê me têne ber çavê me. Cûlo ev em ve ew ew dikin. Û gelek însan hene wextê ku têne vê dê dibînin vî zilamî ji ku ji Xelîlê hatiye Basqiliye. Gotiye ez ji Basqilî me ez hatime piştî 17 sal ez hatime vê dirê. Û li vê dirê min timamê çandiya xwe û welatê xwe min li vê dê dît ez zehf ez keyfxweş bûm. Yani piştî 17 sala hatiye cihê destê bav û kalê xwe dîtiye, cihê ewê xwe dî, firaxê xwe dîtine. Yani ewa wî ne jiyana wî nayê kevin heme hatiye ber çavê wî ne. Wilo keyfa wî nehatiye yani. Ev sûret ne me li vê dirê hene. Ev Çelebî ye get hûrdbel hebû yekî ew ka ajan ke Îngilîz wêna kişandiye li hexê kişandiye. Beyn hev 1015 17 sala. Ev ê Haco ye ew kurê Hesenê Haco ye. Kalkê Ciwan Haco ye aynı zamanda. Erê. Ew ê Haco Elîkê Betê ye. Elîkê Betê û Haco kuramê hev in. Ev gundiyê me ne, pismamê me ne jî. Ev ê Hacî Na na ew ew xezûrê min e. Ji tirsam danî wir. Ev ê Hacî Şemonê Henê Heydo ye. Ew ê Hacî Amê Melîkê Vêga ye. Ê yanî hê hê saxa û îsankî ew jî îsankî baş e. Yanî mêrxaskî baş e jî. Xwedê emrê gerek sala bidî de yani. İnşallah. Evê ha kalkê min e Kercosiya Batmaniya a kalkê me ji aliyê ve ez ramî me. Gelî suretê me wilo kevin hene yani êgo aidê gundê me ne ewê gundê me ne em çê dikin. Em wana jî va direve dikin hem spî û reş in û hem jî çîroka wana jî heye. Mesela evna hevalê min ê Êlîyo ye. Êlîyo hevalê Taha Yasîn Remezan bû yanî başbeqanê Saddam bû hevalê wî nabû. Piştre Êlîyo û riya wana çawa veqeteha Êlîyo bû komünîst ew ê dî bûne faşîst. Saddam Bavê vîna û birakî wîna edam kiribû. Ew jî hatibû gundê me dûr dema. Gel tiştê wilo ilginç ewî hene. Mesela ev na ev sewîlkî piçûk e çawa dikirin berîn ha bi 2000 3000 sal wextê îsan ewê wane Zilamê pîrekê ku wefat dikir ji hêstirê çavê xwe ev wesîl ev sewîl didagirt yanî. Erê yanî ew didagirt ew ne. Tiştê me gelek tişt hene hin jî aîdê Süryaniyan hin jî aîdê mesela ev kerik ê xerabî ye. Xerabî kî ne Êzidî ne li vê dirê. Carê li vê welatê me li torê av nîne. Ava me spî heye tê biqey timamê kehniya levgan hev û dû re diçin ew jî diçine birexê çolê de. Em vêca gelek cara mehteşî çêdibû. Mehteşî mehteşî çi? Wextê av nîne yanî av ne baran got baran neda av nebû xela bû yan nebû. Vêce pîrekê pîreka wî vena li pişta xwe kin êne midyadê li pişta xwe kin bine cêrk av bine gund û heta heta ew dikirin yanî. Tiştê wilo ew balkêş zehf in. Ev kûpê ew êne carê rûn ew natixistinê tereyaxî. Ev qehfûra. Ev ev jî kitabê min in. Ev kitabê ku min nivîsane. Ez nivîskar im jî. Ez bi tirkî dinivîsênim. Navê te bi xêr? Evdilmecîd Akgül. Evdilmecîd Akgül. Ya. Mesela meyzêne ev firavêga winda bûne. Ev na û ev na. Ev qaxanî li ser pişta vî sexmeyê ye û li ser pişta vî şewkî ye. Yani bi vana kevir çêdikirin, bi wana jî kils davêtine ew ê ew dikirin. Ev na carê ji bonî lingşoyê bû. Axlebe pîreka lingê zilametê didişin. Ev qeyde haspa ye. Ev cêr û ev ev misîn ew ne hin jê ji aliyê ji rexê Akdenizê ji rexê Behra Spî hatine. Ji ber ku sifrê wan ziravik e ne qenc e. Lê belê ê ê ê va rexê me qenc e. Madenê va rexê me hebûn. Axlebe baqir madenê ew ne nêzîkî va dirabûn. Ji wilo hebûn. Ev qeyde haspa ye. Ew sûretê hena ji dîsê ne. Ev kevirê berî niha bi milyon sal in. Fosîl in yanî ew tê de ye. Ya mar e ya cihe ya cihê tiştekî ye. Di wir de ew bûye. Me dê kultur çandî tişkî zehf qewî ne. Yanî li ber xwe dê heta jê tê xelk wêna tênê heta vî wextê. Me ev selik e. Beyna 40-50 salê hatê çêkirin. Lê bilê alat nav de yanî beyreqa di nava wê de beyreqa Asur İmparatorluğu ye. Çi ye roja çar mewsîm in û û û sê heyv in yanî heyv û ew na tê de ne. Yanî go milet bixwaze tişkî bihebênê û û û bihemênê sedrê heye. Ev kîsokî me ye. Ji wa rexê cehnemê derê sê hatiye. Ew na ew kevirê bûye weke kevir. Ev dolaba berê ya xwarinê bû. Û ew tivingê hene ê berînha bi bi 200 salî, 150 salî ji devê xwe dihatine girtin. Ew ê piçûk, ew ê dî ji xwe çiftene ew na ew jî Şêst heftê salî hene. Ev na masa carê bin ewê bû, bin bin xwarinê bû. Ev sebat ê çîka ne, ê bûka bûn carê. Ew mekînê ewê bûn. Ev kelha Babîlê ye. Ji bonî li ba di nava di Babîlya de gelek ew ewê wan hebû, xwedayê wan hebûn. Pêncih jê Ji bo nîvîna yek serok ew kirine navê wî jî Marduk e navê Mêrdînê jî ji wê dirê tê yanî. Yanî vêga hin li gora zimanê xwe ew dikin dibine bi ser kurmancî de navê Mêrdînê hin dibine bi ser Suryanî tê ama ji ji ewê tê ji ji Babîliya tê navê Mêrdînê. Saet û ev tiştê ji xwe ê va wextane. Ew ana zîla mektebê ye carê wilo wextê got lê didan. Ev sûretê hena ji ewa Gilgamiş hatiye. Gilgamiş wextê ku wextê ku hût kît kujê yanî ew wêna ye. Ahura Mazda ê Zerduştiya ye ji ew ye xwedayê qenciyê ye. Dibê tiştê qenc bifikire, tiştê qenc biştexile û tiştê qenc bike. Ev teqdîlê min ê gon pê kitab dinivîsandin. Ev jî gundiyê min ev însan jî her kê çîroka wan heye lê belê dûv dirêj e. Ev jî Zerduşt û û ewa wî naye xizala wî naye. Ev xizalok e. Xizalok carê li ber tembûrê weke wextê gol tembûrê dixin Pîrê pîrkê Êzîdiya pîrxwestî ji min re çêkir, pîrê Şingalê ye. Wîna ji min re çêkir. Wilo wextê gul tembûrê dixin di ber de direqisên. Ew ya Şahmeran e. Ev. Kêrê ew ê ne, kêrê kêr û meqesê kesaxê ne. Ew meqesê hene ê ku bi deste hatine çêkirin. Ev gelkî kevin in. Nê 200 300 salî ne. Ev sûret jî hine yê ku çêkirine bi deste çêkirine. Li vî Tirkî dimênin me zê çend riqaya, yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Ev Tirk ji ji gundkî ji Êzîdiyan min dîtibû li deverkê de. Wextê ku vêca ji Almanya tên lê dimeyîzin feqîriya xwe tê feqîriya wa tê bîra we ne. Tişkî me ne tişt ne me ecêb hene ilginç mesela. Ev kevir min normalde min li deverkê dîtibû. Vê rokê yekî ji nav Ömerîye hat, yekî gundî got ma zanî ev çi ye? Min got na. Got me zê wextê got bebek çê dibên û hê çi rojê we derbas nebû bê bi çê êşa çêl heye dibê bi çêl dikevin. Dibêje li ser navê bebekê. Dibêje yan li ser navê zaroka biçûk dibêjin dibê ez ez zaroka biçûk im û ez çêl ketime yanî hê çi rojê min xilas nebûye ez nexweş im. Bere nexweşiya min herê vê dê û di vir re derkevê bikevê vir, di vir re derkevê û di vir re herê. Yani weke ritüel kê dibêjin, weke ew kê dibêjin ji bo nî got ew ê wan ew ke. Çikê wan hin. An nevî rexê jî. Eva hena ya ser xurcezîna, xurcezîna ser hespaya. Ev na ya qehwa min re ya. Ev kûpê me ne, ew ê me ne, ûtî ne, berê pê ûtî dikirin, ûtiya agir bû. Ev kûpê ji bonî rûn e, ev na ji bonî goşt e, em bê denik. Ev jî ji qehfûrê çêdikirin ji bonî ard. Mesela ev firax vêga di dinyayê de ev tenê ye. Çima? Ji ber ku pêşî qalib çêdikirin û piştre ji gwîrizê wî xine weke hevîr û li wî qal li wî qalibî didine hevdu, piştre wî qalibî wî xera kin yanî qalib xera dikirin ne ew ji wilo ev tenê yanî niyade. Ev sûre cihê gundiyê me wana ne hin suryanî ne hin misilman in wilo tevlî hev in. Ew sûretê ew tabloya hana Şero Melkê hevalkî me heye navê Şero Melkê ye. Gundiyê me ye resam e ji ew ye ji Mizîdexê ye ew jî ew wîna ji min re çêkirine yanî got ji bonî got ji bonî muzeyê vekim ew bikin û ê û tabloyê wîna hene jî carna em difiroşin jî ji bonî firotinê jî çêkirine yanî ji bonî çîrokê çîrok û ew ê Asûriya anîne roja me rojava yanî tê tê nê vî rexî tê nê îro. Ev kevçî ew ne hemî ê sifr in kevrê berê kevçiyê berê ne ev ev firax ê ku berê îsana tê de xwarina xwe ew dikir. Ew weke betanîkê li vê dê çê dikin arebe gundkî me dibê kevirzê kevirziya çê dikir. Ev ev sifre ye, sifra ji selika çêdikirin. Ez hatim wextê ez hatim ev sabat li vê dirê bû min got zarokê wan em got sabat kewe li vê dirê ya. Got wela got diya me sê sal û nîve got wefat kiriye got me sindoqa wê na nevekiriye. Min jî piçkî nevekir êdî piştre min vekir min tahmîn kir tê de gelek neqiş ew na derketin û Qur'ana wê na û ewa gorê wê na li mêjê kopalê wê tiştû tiştû ew ê na derketin û gelek jî neqiş derketin bi xêra me bi xêra wê na li wî rexê wî ya lê odeke me yî neqşa jî çêbû yanî em şanê pîreka der ew na wilo. Tişt ne wilo mesela em ê bêjin gelek tişt winda bûne. Mesela berî niha bi 50 salî zikurikî got çûbane ber kehrkê xwe ev her sê tişt jê re lazim bûn. Ev dêwlik ji bonî avê got avê ji çalê hincê ev jî ji bonî çêlke we got çêlikê ke we tê de xwedî ke ev salka piçûk diya wî jê re çêdikir bi avê wîna jî wî wî ew kî wilo çêkê. Darkî wilo ji bonî mara. Ji bonî ku pê mara bikuşe. Tê wilo bi bi ewa bi kelema. Ew jî ew ê me ne. Lambê kevin in, lüksê kevin in, ew na ew ê kevin in. Cêrê kevin, ji xwe teyb, teyb û qasetê kevin ev ne. Ev ne carê got dêwlayekî dikete çalê de bi vê nav şewke wina ji çalê derd derdixistin. Ev hepû Hepû pê mer çêdikirin. Hê? Hê tevn. Erê tevn. A tevn bûn a. Tevn didanîn û bi ew çi dikin. Ev merşa erdê ya tevnê ye mesela. Ev merş ya tevnê ye. Ev merş jî ya tevnê ye. Çi dî he? Ev jî firaxê me yê ew ê ne ê destar e. Destarê ê ê ê avê ye ew destarê ew ye. Ê desta ye. Ev cercere ye carê pê ew ew dikirin. Pê genim Genim hûrt kirin. Eva şixrê ye. Bi şixrê genim ji ewê tanîn ji nav erda. Nîr û haleta. Yekî me yê profesorkî Rûs heye. Carna tê va firaxa hem ser zimanê Suryanî tê dixebitê, ê Suryan dixebitê. Hem jî va firaxa wilo yeko yeko qeyd dike. Rokê min got tu çima wil qasî ser dikê? Got ma tu li vê ewê dimînî tu çend parça dibînî? Min got haleta û nîra. Got min te got halet û nîr e lê belê min got min sih û du nav ji vê ewê derxistin. Boseya, kulabeya û şûrika û birka û nizam çi navê hemika got. Goxtê got weke te li va firaxa meyzêne ez ê wê navê va di firaxa min ê lê belê ew sih ew sih ewê dî sih xeberê dî wê bi va firaxa re çê. Ji ber ku ev firaq nemane yanî. Got hingê ziman jî feqîr dibe. Got ji va her du firaxa tenê sih sih xeber kêm bibe wê çawa be ew zilam wê ew ziman wê wê gelkî feqîr mîne. Ew ê heqî naxin, gêsinin, tiştê ew devgakin, carê pê ew dikirin. Evaha mesela di nav me Kurda de di wextê ku yek ji hina diqherê dibê garî xwe. Cekî gundiyê me hebû got me ev çi ye min got garîx ka. Got ya got diya me ev sih û pênc sala got ji min diqherê dibêjin dibê garî xwe garî xwe min digot ma garî çi ye. Wextê got gêre nedikirin. Didane ber ewe got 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 ew ê wana nekevê nav gênim de. Nakevê nav çikê de. Ev şeîra mekîna şeîra ye. Ev dergûş e. Ev yazî ciyê Sumeran e. Yazî û ewna geometrî, ewna matematîk, saet ewna hemî Sumera ji me re me ye. Tarîxa Midyadê mesela navê ew ê bi Sumeriya ve jî girêdayî ye. Şixik ji ê Midyadê dibêjinê dibê Êstlê. Êstil eynî zamanda navê ew ê ye. Navê xwedakî ji ê Sumera ye. Wil qasî çi de. Û di nav me de mesela navê Suryaniya, ê Êzîdiya, ê Misilmana, ê Ereba tev de navin hene hê navê xwedayê ewan e. Ê çîka ne? Ê ê Sumera ne. Mesela Hepsûno. Hêjan bi Hepsûn. Navê gelke Hepsûn heye. Hepsûn yaşam yani yaşam tanrısı dibêjin de. Anu heye mesela êgo êgo xwedê de em de anu de ew ne heye. Şixra me ye ji bonî ku ew ê gênim bêne ji nav çikê bêne ew ê ji nav erda bêne bên derê. Bûr ev cece salkê me kevnin. Ev ev qefreq pê tiştê ku pêk ayne ev ew in. Ev ha hebana. Heban tişt qismê de. Yani ji ew ê ji derî çêkirine ama lo ew ê ew kirine. Ew ê ha das ew nane das in û çik in dasê paleyê ne dasê normal in. Ev ê ha merr in. Ul şikefta me jî li xwarê heye ev melhêb in. Ev ê ha qehfûr in û zembîl in. İlginç e navê gelek tişta mesela zembîl, serlik ew evna jî ji hin ji xwîse ê devera ku av lê hebin. Mesela evê ha min ji gundê Mele Xalê mane ji nav rema. Bi ewê çêdikin, bi xwîsa çêdikin. Xwîs wilo darke ziravike weke bêje weke gênim wilo çêdibê. Ew ziravike ewa wê çê çêdikin, jê çêdikin. Ewa xefka. Ew kundirkê bi strih kin. Kundirkê bi strih carê me bi wa sobayê jî dikir. Wekî dî jî ji bo weke surehî jî ew dikirin yanî. Wextê em piçûk bûn li gundan bêrim hebûn. Ev name got digotine me digo diya me digo vêna bixine ew bin xwe de bin milê xwe de wilo herine çikê herine sobayê dikin. Oda dî jî odeke me yî weke ku em got odeke me yî nexşê heye ya nexşa heye. Berê va nexşa ew dikirin yanî îsan wilo dirûniştin li wê dê wî rûnin civat digirtin mala me ya wê mesela hê jî bedlê min mesela di nav vir de ye yan di nav vê çikê de ye. Di van nexşa de ye. Ev jî ev jî wî balkêşa pîreka dikişîne ji ber ku destê xwe wana bi desta çêkirina evqas hemû neqşê destan e. Me heta vê berîkê raf nebûn berî wilo berî berîk ew dikirin. Ew çin qalê devê deriyan e. Digot çilmêra yanî 40 zilam ji werê nikarê vekê derî ew bikê. Berê li va dehingî dizî mizî dikir. Şûnika cêro ew ê moxila ew ê hat dîsa ew in şahin. Û li cem me wilo carê weke adet kê paçikî bi darê ve dikin û ew dikin. Dua dikin. Weke darka zavê ye, darka dihayê jî ya zavê ye jî. Yani darka darka zavê ne Wî ma ev ne dara xêrê ya daha ye. Erê ya. Ya erê ya ya dira. Dua me jî ya sehîda ye. Ew jî ew jî ew ê ziyaret e. Yani yê ku ziyaret ke karê ziyaret ke. Erê ew ê ha qeyskin. Ji bo nî gundor. Destar jî bêje xêra xwe. Destar jî ji bo nî got savêr nîska û tiştê wilo pê çêkin. Yani berê hemû timamê xwarinê li ser destêr bû yani. Hina Dixistin nan jî jê çêdikin yanî ar jî jê çêdikin ew jî jê çêdikin destar. Peyameke te heye mesajeke te? Ya ez dixwazim ku hemû kes yanî li çandiya xwe xwedî derkevî û ê ku werê vada jî pirsine we hebin em karin ew ê bikin. Ji xeynî wê navî ser tarîxa welatê xwe ser ewa welatê xwe divê yek piçikî xwedî derkevî. Wekî nexwe Ev qet tiştê ku berê berê hatine gotin hemû wê winda bin, hemû wê çin. Bere neçin yanî bi însanê sax re tenê nemînin û ew bike bi rastî qehfê qehfê însanê de mêjî ne tişt ka. Weke weke ew ke weke qaqilkî vik û vala ye. Tu çi tu çi çandiyê bixiyê de ew na wê holê yanî tê li gora wilo fikirê tê li gora wilo. Yekî çolî û yekî torî fikirê wan ev cihê başqe yani fikirê wan mêjiyê wa başqe ye yani fikirê mêjiyê wan a başqe ye yani. Belê saet xweş. Ya te jî. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirên xwe re jî pêşniyar bikin da ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.